Nisbetê mersela wek te got eyda qurbanê ew xasiya ku wê heye di şerîetê de û li bang însanê misliman. Teban malûm e ev eyda mezin em jê re dibêjin. Eyda mezin dema ku eşra Dilhicce tê em jê re dibêjin piştê ku dehkê heciye xelas dibe dehê talî yanî wek em bê roja deha eyda qurbanê. Û malûm e eyda qurbanê ew jê re dibêjin di şerîetê de dibê yewmul fîda. Teban wextan em dibînin di eyda qurbanê ku derbas dibe yanî tiştek heye di nav mislimana de ku duhiyê xwe şerjê dikin. Yanî heseb însan û taqeta wî û îmkaniyeta wî. Fe ev însanê misliman dema ku vî eydî dibînin kêfa wan tê, esasê wê ku li do şopa Pêxember eleyhî selatû weselam dimeşin. Ev esasiya wê ev e. Eyda qurbanê wek em dizanin tev de dizanin wexta ku Xwedê Teala Îmtîhana Seyîdna Îbrahîm aleyhîsselam kir, tew pêxemberê Xwedê bû, xelîlê Xwedê bû. Wek ane me got, şerîetê dibêjin dibe yewmul fîda û em bi kurmancî dibêjin eyda qurbanê. Teban ew mesela ku wê heye heta ku em vê eydê dibînin. Eyd dema ku Xwedê Teala Seyîdna Îbrahîm îmtîhan kir, piştî ku Xwedê Teala kurî wî Îsmaîl dayê wilo hijêkirinek zêde ket dilî wî de. Xwedê Teala dixwest ebdê xwe Îbrahîm, xelîlê xwe Îbrahîm îmtîhan bike, ino ka piştî ku ev zarok çêbûn, ev mal çêbûn, ew hîna hijêkirina Xwedê Teala dilî wî de heye, hîna ew teelluqa wî bi alî Xwedê di diriya xwe, teban pêxemberê Xwedê bû ew. Ve di vir de Xwedê Teala wî îmtîhan kir gotê kurê xwe bigurîne. Îmtîhanek ji ba Xwedê bû, teban her însanek nikar têkeve vê îmtîhanê. Ev xas wek tu bêj pêxember aleyh. Xwediyê behweriyê xurt, xwedî îmana xurt bi, heta ku Xwedê Teala îmtîhana wan dike. Ve Seyîdna Îbrahîm aleyhî selam ji kurê xwe Îsmaîl re got ku ya guneyye ku min di xew de dît ez te şer jê dikim, tu çi dibêji? Ku bavê min tu çi dibêji bik û tiştê te dîtiyê bik. Yanî kurekî mutî bû. Teban gelek tişt ji vê gotinê derdikevin. Ana bi xêr em ê pê werin înşallah. Fe wexta ku Xwedê Teala wî îmtîhan kir Seyîdna Îbrahîm, Seyîdna Îsmaîl bir ji bo şerjêkirinê, di vir de Xwedê Teala ji ezmana bang kir ku Ya Îbrahîm qed seddaqte ru'ya. Ku te xewna me bi cî anî, ew xewna ku te dît, te bi cî anî û fedeynahu bi zebhin azîm. Di vir de Xwedê Teala beranek jêr kir qurban. Ew beran wexta ku dît Seyîdna Îbrahîm şerjê kir ji dêvla Îbrahîm. Aleyhî selam, ji dêvla Seyyidna Îsmaîl aleyhî selam ve di vir de Xwedê Teala kir qurban jê re. Ve ji bo vî hayî Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje dibê dehû, dibê duhiyê xwe bidin, dibê suneta bavê we Îbrahîm û Îsmaîl e. Û ew duhiye jêr dibi qurban, dema ku Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje dibê ew wiliya gula pexwîna ku dadikeve ser wecihê erdê ji wê duhiya ku însan şer jê dike, Çi gunehê însan hebin Xwedê Teala pê efû dike înşeallah. Nisbetî li mêja eydê teban îsal wed'ek wê yê xas heye ne wek her sal. Îsal li mêja eydê ji xwe tune ye. Û bi sebeba nexweşiya ku bela bûyî nexweşiya korona em bi hêvîn Xwedê Teala ji temamê cîhanê rake înşeallah. Roj li mêja eydê ew ji xwe sunetek e. Du rek'et in, dema ku însan li mêja xwe dike, du rek'et in însan neyta li mêja eydê lê tîne, teb'an sunneta eydê ye. Îca piştê tekbîra ewil dema ku însan li mêja xwe dike, di vir de heft tekbîre hene berî ku li mêj bike. Tê li mêjê de, welakin berî ku dest bi fatîhê bike. Piştî ku tekbîra esasî yanî em jê re dibêjin tekbîretul îhram a ku mero derbas dibe li mêjê, piştî wî jî heft tekbîre li neqeba her tekbîre û tekbîrakî mero dibê Subhanallah welhamdulillah we la îlahe îllallah wellahu ekber. Rek'a dudwa dîsa ew jî pênc tekbîre ne. Pênc tekbîre ne ew jî neqeba her tekbîrakî û tekbîrakî Subhanallah welhamdulillah we la îlahe îllallah wellahu ekber. Piştî wê dest Fatîha xwe bike, dest bi ayetekî ji Quranê bike. Û tehiyatû li mêjê din xelas bike, şairê got li mêje cê tê xwestin, piştê got silav dike, îja radibe îmam xetîbê xutba xwe dide. A. Teban ew xutbe jî, xutba eydê jî ji bo em nas bikin. Yanî mersela em dibêjin îsal duhiye em bêjin belkî pişkî zehmet be li ser alemê ji ber buhabûnê. A di dwa em bêjin camî jî hatine girtin. Yanî hinek hene bi dilşewat in ku dixwazin werin camiyê ku dixwazin vê camiyê vebin nimêja xwe bikin. Bes welakin her tişt Pêxember aleyhî selatu weselam got bedîlek wê ji mer danî. Yanî însanê ku em bêjin. Berê diçû hecê û dixwest dilî wî bi şewat bi here hecê û hec tune yî. Heca te tu li feqîrê li bajarê xwe bigere. Ew heca te yî. Heca te dema ku tu însanekî feqîr bibînî, însanekî sîwî bi, însanekî bêkes bi, tu alîkariya yî bike. Di camiya de em bên camî hatine girtin, ev derî hat deriyê ku rehmê, deriyê mexfîretê, deriyê Xwedê Teala di wecihê me de hat girtin. Delîl ku em dîsa berê xwe bidin Xwedayê xwe, em toba xwe nih bikin, em taeta xwe zêde bikin heta ku Xwedê Teala vê belê rake înşeallah. Û nisbetê wek me got xutba eydê, teban ew xutbe jî şîretnî tê de hene. Wexta ana her xetîbek teban eyda qurbanê de behsa qiseta Seyyidna Îbrahîm û Seyyidna Îsmaîl dike. Îca meselak wê heye Seyyidna Îbrahîm û Seyyidna Îsmaîl wexta ku bi wan re derbas bûye. Dibê wexta ku wî birê çolê dixwest wî şerjê kir, dibê jêr gotê goya bo teban ev şîretê Seyyidna Îsmaîl, Îsmaîl, Seyyidna Îsmaîl xort û xortekî biçûk bû, ciwan bû yanî ewliya emrî wî bû. Jêr goya bo got heger tu dixwazî min şerjê ki, got berê xwe ji min biguhir û min şerjê kir. Ji bo rehm neke dilê te de tu bav. A di dua got destê min xwe şik girêt. Ji bo ez xwe neherikînim belkî ez te aciz bikim. Ya sisiya got ev cilê min got heger te min xelas kir ji ciya min re nebe. Ji bo aciz nebe. Wek tu bê bêemriya Xwedê neke. Di şerîetê de dema em tînin, teban ew xasiyak bû wek bêm îmtîhanek bû Seyîdna Îbrahîm re. Welakin ev tiştê ku em dibînin, tiştê ku Seyîdna Îsmaîl şîret dikirî ji me ji her kesî tê xwestin. Yanî bilexes em di zemanekî de ne ku gerek zarok dê a dê û bav bikin, gerek îhtîrama dê û bav bigirin, gerek îhtîrama mezina bigirin, gerek îhtîrama cîrana bigirin. Û a talî a herî muhim di di şerîetê de wek Meewliya destpêka gotina xwe got, Ino emrê Pêxember aleyhî selatu weselam suneta Pêxember bi cî tînin. Ew duhiye ye, Pêxember dibê duhiya xwe bidin suneta bavê we Îbrahîm û Îsmaîl. Nisbetê duhiyetê ew ji xwe esasiyê sunet e. Teban li cîna di mezahibna de hene wacib e ew însanê ku dewlemend be, însanî zengîn be wacib e li ser. A ema ê melceme di mezhebê şafiî de sunet e. Yanî ku îmkaniyatê te hebin tu bide baş e. Û tu nede jî tu guneh li te tune ye. Û nisbetê duhiyê teban miqyas ji wan re hene. Pez, ew ji xwe ew pez çêdibe, em dibêjin sewal çêdibe, beran e, çêlek e, deve yî. E. Ji xwe deve û çêlek ji hefta re ne. Heft kes îştîrak dibin bi udhiyê. E. Û mih û bizin û beran ji şexsekî re ne. Teban hinek pirsnî hene alem ji xwe re dipirsin belkî dengê me derê hinka jî ev. Hinek ji wan dibêjin dibêjin beranek ji dêvla malê sax. Yanî wexta dema însanekî ku duhiya xwe bigirî ji dêvla malê kamil. Na. Şerîetê de xêr digihê malê sax. Xêra vê duhiyê digihê bav û dê û zarok û jin her kesî. Emme kewn û isqat bû ser însan şexsekê şexsekê re. Çima leno pêxember wexta ku duhiya xwe da piştî wê ji keça xwe Fatîme re jê ku gora tu jê udhiya xwe bid. Yanî ev delîl e eno herek duhiya wî jê re ye. Duhiye jê re ye welakîn xêr digihê gişa. Û teban emarê wan jî hene, umrê wan yekûn salek bi ketib a di duwa hinek du sal bin ketibin a sisiye hinek hene pênc ketin a şeşa heta ku duhiye û yekûn bê eyb be, eybê tune bin, ne kor be, ne qet be, selîm be. Em jê re dibêjin qurban wexta dema bî qurban mana tu bê eyb. Nisbetê goştê duhiyê teban ew me got eslê sunet e, dibi sê qisim. Duhiye, dibi sê qisim piştê got duhiya xwe girand. Teban wexta got dixwaze bigurîne piştê xelas kir berî bigurîne neyta wî duhiya ê kê ye wê bi ya Rebî ev duhiya filan kes e kurê filan kes a. Bismillah Allahu Ekber piştê got gurand wê bike sê qisim. Yanî sê thuluth. Thuluthek ji feqîra re ye, thuluthek ji sedeqe re ye, thuluthek ji mala wî re ye. Yanî hinek hene dibêjin dibê çênabe ji duhiya xwe bixwe. Tişta heye dibê çênabe me roj duhiya xwe bixwe. Teban duhiya te kengî çênabe tu jê bixwe? Wexta ku menzûr bi nizir bi. Ya wexta te got nizir li ser min ku filan kes veger ez ê duhiyakê bidim. Ha û te kir qurban duhiya. Yanî çênabe tu jê bixwe. Ev bû bi mulkê feqîra. Yanî te hedidan ji feqîra re. Ema wexta ku ne sunne ne ferz be ne nizir be te gurand piştî te gurand bi sê qisim. Thultek ji mala te re, thultek ji feqîra re û thultek tu bik sedeqe. Yanî tu bidike tu hur. Ah çêdibe. Û sunnet de jî ku mero ji goştê duhiya xwe bixweşî. Walla bi nisbetî tuqûsa teb'an berî eydê heye roja Erefê bi xêr sibe înşeallah weqfa eydê yî. Teb'an xêra yê gelkî mezin e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibê însanê ku rojiya Erefê bigire Xwedê Teala gunhî wî salekê pêş û paş efû dike. Rojek e. Ew em jê re dibêjin roja Erefê, roja weqfê yanî. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam Yanî xêrayê gelkî beyan kirî. Yanî tesewir însanê ku salek guneh kiribe, salek pêş û salek paş, Xwedê Teala tevî efû dike. Piştî dema ku însan derbas dibe rojiyê eydê bi xêr tuqûsatê eydê çin in, teban destpêka wê herî ewil mero qîmetê dê û bav nas bike. Sîleturrehm, mero heqê cîrane nas bike, heqê biratiyê nas bike, mero bi hev re bin, destek bin. Teban ku eyd tê te dî mero kêfxweş dibe yanî şiûrekî la îradî ku mero kêfa yekî tê xweş dibe yanî navê eyd e. Yanî ti ew kîn û hesed û dilreşkirin dilê însan de wek tu bê sivik dibe. Însan kêfa wî tê dema ku ew roj tê. Teban ew tuqûsê ku ji mero tê xwestin Yanî mero çiqasî bi alî cîrana dihere, bi alî gundiyê xwe dihere, bi alî camêra, bi dostê xwe dihere, kêfa mero bêtir tê. Yanî çi edawet hebe, acizbûn hebe radibe. Yanî ev yek ji tiqûsê ku esasî be. Tiqûsê esasî di roja eydê. Teban roja eyda mezin jî ew çar roj in. Roja bi xêr a ewil roja îniyê ye. Roja îniyê ew ji xwe roja em bêjin roja eydê. Piştî wê sê roj in jê re dibêjin Eyyam-û Teşrîq. Eyyam-û Teşrîq yanî roja sebt û lehed û duşem. Evane rojê piştî eydê in. Yanî însanê ku duhiya xwe şer jê nekir roja eydê de, kare di wa her sê rojê din jî duhiya xwe şer jê kir. Yanî ev jê re dibêjin Eyyam-û Teşrîq. Çima dibê eyd sê roj in? E. Fe roja eyda mezin, eyda qurbanê tev roja eyde dibe çar roj. Çar roj e dibêjin Eyyam-ı Teşrîq. Ê Remezanê jî sê roj in. Ê Remezanê sê roj in û bi îtîbar ev çima ev jî bû çar, sebebek heye ane destpêka gotina xwe de me got, me got ev Eyda Qurbanê dikeve kengî dikeve em bên dehkê heciya em jê re dibêjin. Dehkê heciya kengî ye eyd dibe roja talî yanî roja deha de yî. Ew roja deha mehsûbê dehê heciyayî neket roja eydê yanî roja piştî wê dest bi eydê dike em bêjin ve ev roj ferq e bi îtîbar ew jê re dibêjin eşra dilhicce. Walla gotina me ewelen em hêvî in ku Xwedê Teala vê belê înşaellah li temîm hecî cîhanê rake înşaellah vê nexweşiyê vê belaê negotê ji ser temîmî cîhanê rake Xwedê Teala sivik bike înşaellah û a di dua em dixwazin ku miletê me jî pişkê ha ji xwe hebe yanî wîqayê li cem wan hebe baş e. Û a sisiya em eyda wan teva pîroz dikin û înşallah serkeftin be ji we re û ji welatê me re û înşallah her tim mîna gotê bi heyatek û cejnekê xweştir e înşallah.